Rêz û silav li habin bînerên hêja û xweştivî bînerên televîzyona Badînan Sat. Xweşhalîn digel hewa dayne da ku xelekek anî ji bernamê êvara Badînan pêşkêşî hewa bikin. Hêvîdarîn bişên di xeleka evrûkêj de xizmeta hewayên berêz bikin. Wekî her car û ya diyar bernamê êvara Badînan li her xelekekê babetekî li bi xwe vedgirîtin da ku danûstandinê li ser de bikin. Di xeleka evrûkêj de babetekê li ber destê me ye ku em danûstandinê digel de bikin. Babetê me yê xeleka evrûkê jî bi şêweyekî giştî rojnamevanî li rewşa rojnamevaniyê li Kurdistanê bi çi şêwe ye. Bo vê çendê jî me bi mêhvandariya xeleka evrûke rojnamevanê berêz İsmail Tahir Cangîr kiriye. Gelek gelek xêr hatî mamosta. Spas Seko, sağ ol inşallah. Berêzî. Belê bînerên hêja xweştivî her jinûke hînduşên peywendiyê digel me de bikin li ser wan jimarê li ser şaşê diyar bo hindê her pisyareke hewa hebîtin her babetekî hewa hebîtin danûstandinê dê gelek de bikin. Mamosta dubare bi xêr hatî. Spas Seko, sağ ol inşallah. Belê. Mamosta berî biçine nava ragihandinê de û bi şêweyekî giştî li ser ragihandinê baxvî. Bêjin hatina Daeş ku bêjin terorîstin bû ser deverê û gelek cihên dîtir. Şêweyekî giştî kartîkirina xwe li ser hemî cihekî hebû. Taybetî jî bêjin ragihandinê û ragihandin xwe ve mijîl kir. Erê hizra te hatina Daeş kartîkirina wê li ser ragihandinê çi bûye? Bêguman ragihandin viya reng vedan li ser xelkî kiriba kanê hatina Daeş kartêkirina wê çi ye. Dîsa jî medya ew alave yê ku bêjim xelkî pê bigehînît û reyê li ser çêket û bêjim boçûna ya xelkî li ser bêjim vê vê rîdana nî diyar ketin. Bure mixabin medya me neşiyaye bîte rengvedana çêkirina reyê. Gelek cara fawlê kirîn, gelek cara xizmeta Daeşya kirî, gelek ca nihêniyet belav kirîn. Tu çiyay bêjim bure wî şêwazî pisyar hat bakirin kanê aya medya me li astê vê rîdanê bû an ne. Min were li astê vê rîdanê nebû. Ev e serborek bû, tecrübeyek bû. Gelek dezgehêt medyayê bi sadeyî serederî gel kir. Lê 4 heyv û 5 heyv û 6 heyv ji emrê Daeş derbas bûn piştî hatiye devera me ji ehdatê duwê heşt heta nûke. Li wê medyayê bixwestî mifayek jê wergirt. Hindek rojnamenivîsêt baş em bêjin rojnamenivîsêt cengê yê herbê peyda kirin. Dîsa jî şêwazê serederiya gel rîdanê ew jî bi rêka rêportaja bi rêkirina rêka çêkirina ya nûçey sînaet xeber em bêjînê enî bo wekî bijin xwendingehek me hindek şiyan bijim tê de peyda kirin. Medya bi şêweyekî giştî ew layene ew bijim arasteye yê ku boçûnê li ser her tiştekî nî çêdiket. Wekî em tu workshopa da dixola da hindek cara behsî medyayê dikin bijîn ew alave ew saziye ya bîte bazina pêkvegirêdanê di navbera cadê û desthilatê de. Bişêtin bibîte reng û riyê hejarayê xelkî azarê wan bigehîn te cihêt berpirs. Ji ber hindê jî bo her rîdanekanî pêdiviye medya rolekê mezin bigerît. Îhtimale zanko neşêt bigerît, perwerde neşêt bigerît, bazar jî neşêt bigerît. Layet yek pîşesazî, layet bazirganî, layet aborî, layet heta dûmahiyê neşên vî rolî bigerin medya şê bigerît. Çunku medya çavê yê civakê ye li wî cihî. Ka tu dişî çawa serederiyê gelkey. Eger tu serborret milletê kevin jî bîniye bîra xwe, dibînî ewa medya wekî silahek, wekî çekekî gelek gelek quwet herbê de bi kar înay. Yani milletê mezin yê hene wekî Rusya, wekî Almanya, wekî İtalya şikestinê şerî da xarîn, bes medyayê ew şikestin ya veguhastî ke ennehu serkeftineke. Ji ber hindê jî Kurda mixabin yani serbora 23 4 salê borî de me neşiyaye em medyayê bikeyne ew çek yê ku riyê Kurda pêgeş bibîtin. Yê ku hindek cara heke em tûşî hingaftina jî bibîn medya bişêt bijim wî rê bigêrîtin bo me bikete serkeftin. Belkî gelek cara me ser serkeftina xwe re me fawlê dayn û me riyê Kurdayê reş kiriye. Heke ez bişêm bî şêwazî bêjim. Bes pa baş e, 5 heyf, 6 heyf me gotî ji vê qonaxa borî hindek serbor me bixwe îstîfade jê kirin. Eger me hindek fawl jî dabin yaş bibe dê telafî bin çunku em hemî jî medyakarê nemîhenîne, neyê pîşeyîne, herîş me ji cihekî hatî, medya dergeheke ku xwe tê de pê bigehînîn. Lê hîvî texa genc digeşin ku li qonaxa bihêt yanî me mîdyayeka mîhenîtir hevîtin. Ango bi şêweyekî giştî nûke em meşiyaye xwe digel vê rewşa henê bi guncînîn wekî ragihandin? Xwedê hişta me neşiyaye. Yanî eke ez bêjime te êkî ji wan nimûnê here berçav yê zîq gelek cara sebeq sehefî yanî lezgihandina xeberî yê bûye eger ku em rastgoyiyê ji dest bideyn. Ev ê em ji bîr nekin. Yanî gelek car kenala ji kenala dê bînî dê wite çi dibêjinê yanî subtitlekî înte xarê ev em bêjinê şerît dê bêjte te plus ev xebereyê hey. Te hindî piştî çar demjimêra derket ew xeber neyê dirist. Bo nimûne ewa leza gihandina xeberî de kirî li ser hesaba veguhastina rastgoyiyê. Hindek kenalê diyê heyn mirov dibêjî tu digêjin. Bes ew xwe yên rastgoyiyê digerin. Dê peywendiyê bi vî layî ket, bi vî layî ket, bi vî cebheyê ket, bi vî serkirdeyê ket, bi vî pêşmergeyê ket, bi vî efserî ket, heta xeberê xwe piştrast neket belav naket. Bes dê bînî her du xeber rast e êk raman e, êk bêjim sînae ye, bes ya vî rastgoyiya tê de ya vî rastgoyî tê de nîne. Ya vî xeberekê bi lezet e hendît hate tekdîbkirin, hate direwderêxistin eke em Slûbê yê mîhne yê pîşeyî bêjîn. Ji ber hindê jî gelek cara wekî kenal mişebûn, wekî rojname û radyo mişebûn, ewî wextî bêguman dê sîbaqek yanî berîkanek dê çêbîtin. Badînan sat êkem kenal bû filan tişt îna xar, Rodaw filan kenal bû filan tişt îna xarê, Duhok TV filan tişt kir, Zagros filan tişt kir. Di vî arasteyî de wekî bû berîkana kenala bêguman Dê rastgoyî mînte li bîra xelkî bes xeberê bi lez an sebeq sehefî namînte li bîra xelkî û hemî tişt jî girêday kanê çend li bîra xelkî ye û çend xelk yanî bijim dengî bo detin. Çimkî em çîne bijim wê sohbeta dî ya ku berîkana ya kenala dibînî bi dengdanê bi teswîtê. Wekî CNN tê de êkê an jî Fox News tê de êkê an jî ZDF tê de êkê an jî BBC tê de êkê. Ev hemî dengdan û rapirsiyê cumhurî ne. Ji ber min jî wekî li dûmahiya salê tu 15 yan 20 kenalê Kurdî rêz key kî de êkem derkevîtin ev ê pitir rastgoyî pitir maye li bîra alemê. Ez dê bo nimûne raporteka Badînan Sat ya li bîra min an ya Kurdistan TV an ya Kurdsat Ez dê laykê an teswîtê bo wî kenalî kem evê ku rastgoyî kartêgiril min kirî. Ne evê ku du saeta yan jî pitir yan kêmtir bileztir xeber gihandiye min. Me di vêrê de bi rastî hindek lawaziyêt heyn. Pêdivî gelek gelek kenalêt me, rêveberêt kenalêt me bi tekîd ez behsî wa dikem. Û ne wext ez bezîm kenal bi qezam televîzyon, heta rojname, heta ajansê dengûbasa, heta radyo. Ev berêzê he, berpirsê êkê dezgehê mîdyayê bişên berdewam xola vekin, berdewam workşopa vekin, berdewam rahênera bînin, berdewam peyamnêra bînin, berdewam ev ê dariştina ya ya nûçeyê bînin. Wan şiyanê wan pêş bêxin. Wekî me pêş êxistin, Dê bînî hema dê me kenalêt wekî yêt Cezîre û wekî yêt Sky News û wekî yêt Kurdis çi dibêjinê Frans 24 û BBC dê me hebin bû. Çiku BBC jî îhtîmale berî 50 sala wekî kenalekê me bû. Bes hêdî hêdî bi xola bi workşopa pêşvebirina şiyana me dît destekê yê yê gelek baş yê pêşkeftî yê mîdyakara li wê rê çêbû ku şinî em Dê bijim çav li wan keyn û zar wa vekeyn û îhtîmale dê şeyn pîçeka dî xwe hîn nev pêş. Belê mamosta, me behsê babetekî kir ku belavkirina dengûbasekî ku neyê rastgû bîtin yan yê rastgû bîtin. Belavkirina dengûbasekî ku neyê rastgû bîtin, erê di kiyê berpirsyar bîtin ji vî belavkirina vî dengûbasî? Erê kenal e yan jî serperişt e yan jî dê kî berpirsyar e dibîtin? Belê. Me di mîdya Kurdistanê de eger ez merce'iya mîdyayê bikeme Sendîka Rojnamenivîsê Kurdistanê me mîthaqek ya hey, soznameyek mîthaq ya ji wetîqe hatî an jî bêjim êkûdû girtin an rêkeftina hemî layena li ser deqekî. Ew mîthaqê mîthaqê şeref erebî dibêjinê. Mîthaqê şeref Êkî ji xalêt wê girêdayî bêjim sîndeka şerefî ye an sîndeka hemî dezgehê ragihandinê bixwin ku ji rewiştê am dernekevin. Ev e nuqteka gelek gelek giring e. Min were sendîkayê wextî de karê serkirî û ev rûke jî ez daxwaza Sendîka Rojnamenivîsê Kurdistanê dikem taybet jî yanî li Qêdihokê ku îhtîmalen pitir pê ve girêdayîne an televîzyona me ya li vî sinorî gelek. Karî bo vê biketin. Êkî xalêt wê mîtaqê eve ye ku kenal ji rastgoyiyê dernekevîtin. Yanî heta bijim xeber gelekî besît jî bît. Yanî paysikleka di resîfekî de çûy cihêlekê birîndar bûy an pê wî zîrikî. Xeberekî gelek asayî ye. Xwe di wê rê de pêdivî ye televîzyon bi nerfeze an jî bi esab an jî bi teşenuc Teamulê gel vî xeberî neket. Nebêjît gencekê yê Taîş, gencekê Tirçedîn, gencekê nizanim çi. Û dîsa jî gelek gozinda ji belediyê neketin ku rastî pêşkestiye an şari'ê xar e an belo'eka vekirî ya şari'î de an filan. Dîsa jî gozindê şerîka paysikla jî neket ku tayra wê baş nezariye yan payderê wê hosa yan jî filan hosa. Îden wextê tu bi rewişt bijim Van prensîp û van tîtalê yê mîhenî tu serederiyê di gel xeberî kê di sînaa xeberî de ewî wextî dê bo te diyar bîtin ku rastgoyî êkiş rewişt û binemayê di here here serekî û mebdeiyê di her dezgehekê ragihandinê ye. Ev e xalek. Xala dî eger tu bêye xetê netewî ku xetekî gelekî giring e. Me bi vêt me nebêt her sîh 40 kenalê di evrokel Kurdistanê Kurdî têne pexişkirin û têne îtlaqkirin bo alemê, em mulzemîn em navê Kurdistanê bilind keyn. Navê pêşmergey bo nimûne pîrozî bînîn. Yanî eger xwe pêşmergey bo nimûne li cihekî şikest, li cihekî sernekeft, cihekî şaşiyek kir, em wekû kenalêt Kurdî em pêgîrîn piştevaniyê li pêşmergey bikeyn. An piştevaniyê li navê welatê xwe bikeyn, pêşmergiyê piştevaniyê li alayê bikeyn, piştevaniyê li babetê jêyatiyê û întîmayê û axê û heta dubayiyê bikeyn. Îden eva henê jî me diêxte ber mehekekî ku em bijîn pêdivî ye em rastgo bîn vî babetî de. Ya dî babetê yê Kurd Kurdbûn, Kurdbûn an bijîn întîmaya ya Kurdînî bo vê axê. Jêhatî bo vê axê. Dîsa ev e jî êkî ji wan rewişta ye ku pêdivî ye hemî kenalên me pîrozî wergirin. Eger me ev her du sê xeta zanîn, rastgoyî ya dî bijîn mîheniyet û ev babetê me behsî mîthaqê şeref kirî ya dî eger em bêne ser sohbeta bêjim ku xetê netewî eger me parastin ewî wextî dê bînî tu nûçeyekî bi lesnaîniye xwar ser hesaba rastgoyiyê û veguhastina durista xeberî. Xwe eve bijim em jê muntehîne. Eger ji xwe ne wela em teserrufeka dî bikeyn bijîn NRT ya li Silêmaniyê û Rûdaw ya li Hewlêrê ka kîşk bajêr dê bîte bajêrê êkê di gihandina xeberî û peyamnêrê min zîrektir e an yê wê henê an dezgehê min ê girtina xeberî zîrektir e an wê henê ewî wextî her du kenal dê xeletiyê kin. Eger li Silêmaniyê NRT xeletiyê kir, sibahî piştrast be dê Rûdaw jî li Hewlêrê xeletiyekî ket. Û nedîre em li Dihokê jî bikevîne wê şaşiyê. Çunku me li Dihokê jî ev ke şeş heft kenalê hene. Eger me warid gel Badînan kir û Badînan gel Zaxo TV kir û Zaxo TV gel Dihok TV kir, ewî wextê jî dîsa dê ev xeletiyê te dubare bin. Eger me ev sê çar xalê hene yê dibûye me behs jê kirîn ku êk ji wan a rewiştê am in, êk ji wan xetê netewî ye, êk ji wan babetê pîşeyî û rastgoyî ya ya mîdyayê ne, Ey wextî em hemî dê pêgîrî hindek tişta bîn ku em riyê rastê rîdanê bigehînin. Berindî jî wextê min birga êkê de behsî şaşiyê mîdyayê kir, aha ji vê peyda dibûn. Yanî gelek caran mîdya me fawil didan, dijminê me îstîfade jê kir. Ji ber jî gelek gelek rexne yanî hatine rexnebarankirin êdî bi rojnama yan jî bi Facebookê yan jî van mecalê ku cihêla biyaftê de hey binivîsin. Belê, mamosta an ku bêjîn belavkirina babetekî divêtiyê rastgoyane bîtin lê bi rewişt bîtin. Bêguman. Belê, mamosta erê rojnamevanê nûke yê bêjîn digel vê hatina va DAIŞ'a û ev ewê dê henê dê çawa şêtin serederiyê digel daketin, serederiyê digel vî babetî ketin, çawa bi şêtin xwe bi guncî nîtin. Eger mecal hebît ez dê du xala bêjim. Êk, ev cîlê nûke yanî destê yê vêgavê yê mîdyayê gelek gelekî bi şanstir e ji destê me yê kevintir. Ev ê me li noto êkê û noto duê dest pê kirî. Ji ber du tişta. Êk, me wextê dest bi mîdyayê kirî noto êkê duê em ji zankoyê texerruc bûyîn û hatîn li emrê heve îhtîmal ev sohbete berî 24 pênc salan e. Me ne ew dezgehêt baş hebû, ne ew pexş û îrsalêt berfirehêt wekî bigavê hebû, ne kenalê satelayt hebû, ne bêjim ev kenalêt baş yêt ku bikevine ser înternetê û alem zindî bibînîtin. Wextê me eve nebin û wekî dî jî me şarazayî û xîbre û eve jî nebûn. Yanî herêş me. Yê ji kulîjekê an jî ji peywendiyayekê derkeftî bi xwe delîveka karî gerît em hatin medyaya tişqilîne. Rastî ev ê bêjîn. Em di qonaxa pêgihandinê de bin heta 98 2000ê. Cîlê nû ke yê tamdaye tiştekî akademî. Yanî bo nimûne me bi deha vêgavkê derçoyê peymangeha rojnamevaniyê tên. Deha derçoyê akademî yê tu bekaloriyos bêjim. Me gelekê tên ev ê ku xolê baş dîtîn, ev ê mirovê şarazayê biyanî û îhtîmala yê Kurd wane dayînê. Dîsa yê ew delîve bû çêbûyî çûyîne Tirkiye û hindek welatê dî dezgehê pêşkeftîtir dîtîn. Û dîsa jî ew şiyan û cihêt bo xweş bûn ku ev rûke rastewxwe li kenalêt esmanî derkevin. Îden cîlê nûke gelek gelekî bi şanstir e û bextir e ji cîlê borî. Ji ber hindê jî dê baştir bîtin. Yanî eger tu hevberkirinekê bikeyî, bo nimûne bijîn kenalekî wekî Gelî Kurdistan ev rûke hebûye Badînan Sat mesela yanî li Duhokê ez eqel leho bêjim çiku Gelî Kurdistan Duhokê hebûye erdî. An Duhok TV an her kenalekê dî. Tu hesab ke li 2000ê destpêka wî bû, 2005ê baştir bû, 2008ê hinde pêngavê baştir havêtin, 2010ê bû kenalekê asmanî, 2012 hinde stûdyoyê nî danan, 2014 hinde bername û cûhê nî hatin, 2015 salê borî baştir e. Were rojnama evro bû nimûne, nota duyê nota sêyê destpêk bû, nota heştê baştir bû, 2000ê pêngavê baştir havêtin, nûkeya li baştirîn astê dixwe. Ev ê ez dikeme nimûne ku hêdî hêdî di gel pêşveçûna teknolojiyayê mîdya gelek gelek tetewireka baş a kirî. Du, li ser çi dimînî? Li ser kesê êkê dimînî tu di muesesê de. Yanî bo nimûne eger rêveberek an berpirsekê dezgehekê mîdyayê 10 sala, 12 sala, 15 sala mal cihê xwe. Ew du salê di êkê, sê salê di êkê hindî şiyan heyn dê hemiyê ser hevalê xwe belav eket. Rêka rahênera, rêka bêjim mirovê şaraza, mirovê baş. Ewî wextî eger bûne 4 sal, 5 sal, 7 sal, 8 sal dil kêmê det. Dezgehê wî dê mîn te goleka aram da. Ya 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 bêjim ya ya rawestiyay. Gol qeza min buheyre yanî gereka avê. Ev ev gola ya aram wextê nelivî dê bihin keftê, dê kirim kevnê, dê welê hê dumayiyê tu neşî gelqetînî. Anku Demîn te cihê xwe de pêşkeftinê nagedin. Guherînêk berdewam, ez ne behsî midîra me, ez behsî karmendêt mîdyayê me. Yanî ez gel hindê nînim 25 sala bêjerek li kenalekî derkevît. Ez gel hindê me her 4 sala 5 sala bêhne guherîn, bêhne tetwîrkirin, bi rêka workshopa. Yanî rahênan, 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 guherîn, guherîn, guherîn. Heker me eve kir, bawer bike xîlalî du sala, sê sala da dê me karmendekê mîdyayê gelek gelekî baş hebîtin. Ev taban hemî xalek bû. Xala dî serederiya me gel Daeş tiştekî ji nişkekê ve bû. Yani kes çi Kurdek nebû tasawirê biketin îhtîmala ku Kurdê tûşî bijim zulmeka hosaya mezin bin. Yani piştî duwê heşt em hemî yani gelek gelek nişkekê ve cirfek me ket bû me tiştekê yê seyr bû yê havî bû ku ev hecma hinde mezin û bi vê zexametê û îhtîmala piştevaniyeka iqlîmî ya hinde welatê deverê bûn û bûne bi ser devera Tilkêfê û Qereqoş û Şingalê de bihêtin. Hema çi nebîtin ziyana ji me dîtî milyoneka awara hate ser bajêr û gund û komelgehê me. Îden me vêt û me nevêt mesele derî gel kir. Eger hinde şaşî jî çêbibin di wextekî de bêguman em dê deyne xatira hindê ku me ew şarezayî yan ew amadekarî bo vê hijyana mezin nekiribûn. Ev e taban xaleka giring e. Tiştê gelek ez pê keyfxweş di vê qonaxê de ev e ku mîdyakarê me pîçekê yê livî yê pêşkeftî. Yanî ew bo nimûne bêjim mîdyakarê te dît yê efendî ye û bes yê li nav sîkê dîdara diketin berî duyê heşt. Me yê dît li bereyê cebhey gel pêşmergey û dîdara gel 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 pêşmergey diketin. Ev e taban Pêşveçûneka baş e. Ew wênegirê dîsa çû seyranê di biharê û Newrozê û Geliyê Duhokê û Dream City û Parka Azadî xelkê wêne kir. Me dît li Kobaniyê û Şingarê û van ciha bo me wêne dîna. Îden pêşveçûneka baş kefte ser astê hindek mîdyakarê me jî. Ev jî taban çekî gelekî baş e. Dîsa rengvedana ya ya mîdyaya Kurdî. Her çend em min têbîniyên ser wê jî heyîn ku me neşiyan dengê xwe bigihînine cîhanê, me neşiyan em kenalekê îngilîziyê muteber reya xwe bi îngilîzî bigihînîn, kenalekê erebî bo me yê giring e ku ew ke ayrîşa me gel ereba ye, çi li Sûriyê, çi li Iraqê, çi li ne welatê dî. Ev e gel va têbîniya hemiya ez dê îhtîfazê pê kem, dê bêjim me şiya hindek wênê me bigehte ajansê dinyayê. Yanî kartêkirinê li Elmanya biket, Fransa biket, Îtalya biket, Nerwîcê biket. Ew ê di herzî tewara Kurda hatîn û çek bo me hinartî û harîkarî hinartîn û wezîrê di xwe yê derve û yê di berevaniyê û yê di wana hinartîn. Ev ê kartêkirineka gelek gelek baş bijim bikire ser cîhanê bi xêra mîdyaya me eva ku bijim me wêne kirî û me gehandî. Dîsa ew înfîtaha demokrasiya li Kurdistanê hey ku evro bi deha kenalê di biyanî nivîsîngeh û peyamnêr û wênegir hebin. Ew jî kartêkirineka mezin kir. Wekî Cezîre li Kurdistanê hebît, Erebîye hebît, Sky hebît, Fox hebît. Ev kenalê zebelahê dinyayê bi ca bi Elmanî, bi Frensî, bi Îngilîzî, bi zimanê dî. Ev ê jî van nivîsîngeha, van peyamnêra jî şiya gele tişta bigehînin. Dîsa teqarîrê dîplomasî mifayekî gele mezin gehande Kurda, konsuliyêt me li Ewropa, nivîsîngehêt hikûmeta herêmê, heta nivîsîngehêt hizba jî. Çiko em ji hizbatiyê şerm nekin, em ê li welatekî firelayen yê demokrasî me îhtîmale dorê 20 30 hizba me yê heyên. Ewa hizba dîsa perlemanekî de pişikdar in, hikûmetê de pişikdar in. Îden heta nivîsîngehêt hizba silkê dîplomasiyê, hizbê siyasî, geliyêt hikûmeta herêmê dîsa rolekê baş dît gihandina êş û azarêt me de. Bi deha rêkxirawêt yê civakê sivîl ku yê çêt biyanî çêt navxweyî şiyan hinde êş û azarêt penabera û yê şehîda û yê bijim muxtetefa vana bigehînin. Ev ê jî kartêkirineka bijim ya baş li ser me kir ku êdî dergeh bo Kurda vebin li kongrêt mezin li Holanda û Elmanya û Fransa û Emrîka pişêkdar bin. Gelek Kurdêt me ye ku hevalêt me ne şêr di wan mu'temera de di wan kongra de dengî bigehînin. Ev e hemî bûne harîkar ku mîdyaya me pîçeka geşebûnê bi xwe ve bînîtin. Bes ser hindê jî re ez dubare tekîdê li xalekê dikem. Berdewam guhorîn, berdewam meşq, berdewam rahênan, berdewam pêşvebirin. Çimku em bi astê nûke ev bet ne dirazî ne. Ez êk ji wan mirova me yê ez li ofîsa xwe ya jî li cihê şûlê xwe ya jî heta li mala xwe wextê ez sîh kenal 40 kenalê kurdî dibînim bêguman ez dê bi xwe li kenalê xira xweştir, xira bi sanahîtir, xirê melûmê bê teklîf dete min, bi zimanekî xweş dete min. Ez dê bi xwe li wî kenalî gerim. Ez vê gavê bû nimûne gelek rêzê li kenalê war digirim, li Badînan digirim çimku zimanê min ê mal e. Ez ew kurdiya botanî ya nexweş ya ya em bêjîne sînî li hindek kenala ku Ala esas kirmancî ye, ev xwe ne kirmancî ye, ne zimanê bajêrê min e yê devera min e, ez li wî kenalî xwe nakem me xwe dan. Ez nahêlme li wî kenalî jî bo nimûne. Ji ber hindê ez bêjim ev pêzanîna bi sanahî têt û xweş têt û bi mifa tê de û gelek melûme tê de, bêguman bîner dê qestawî ketin. Ev astê bêgavkê mîdya me tê de bijim mistewayê hîviyê keş me nîne. Me dê baştir lê bê. Bo, çiko em ê kenalê baştir dibînîn. Wextê tu CNN Tirkî dibînî, wextê tu CNN Erebî dibînî, wextê tu BBC Erebî dibînî, wextê tu kenalê Îroyê yê Erebî dibînî, France 24 yê yê Erebî dibînî, ewî wextê tu dibînî kenalê di alemê çendê çûn, çend pêşveçûna dîtî, çend asoyê wat berfireh in, çend îxbarê wat xweş in, bi sanahî ne, melûmê bi sanahî didin. Ewî wextê tu deyî hevberkê gel kenalêt me, tu dibêjî wela ez jî hez dikem Badînan Sat û Kurdsat û Zagros û ev e bêne astêvana çiko yêt me ne û bi zimanê me ne û dengê me ye bo xelkî îtlaq diketin. Belê. Ango bi şêweyekî giştî em pêtivî guherîna ne bo berev pêş ve ji da ku dezgehê ragihandinê yê serkeftiyê ava bikin. E bêguman çiko min behs kir min gotî ka çawa heke em hevberkirinekê bikin. Yanî berî 10 sala 15 sala em li çi ast bûyn Ev rûke îhtîmale em ê li astekî gelek gelek baştir. Bes dîsa ev e domahiya hîviyêt me nîne. Yanî me divêt kenalêt me hêj baştir lê bin. Yanî hindek kenalêt nîve bûn vê domahiyê û geleka ji wan rahênerêt biyanî înan heta serperiştêt biyanî înan ku bi şêt şêkê baş teqdîmî me bikin cihê destxweşiyê ne. Me divêt hemî kenalêt me ji astê nûke baştir bin. Wextê tu hevberkê geliyêt baştir teb'an. Belê. Belê mamosta da ku peywendiyên hevalan jî werbigirîn. Hevalekî digel me de ye. Selam. Belê. Peywendî di berhev nînin, heta berhev bin. Belê, heta peywendiyên me berhev bin mamosta em bihên li ser hindê baxivîn bêjîn gelek cara tête gotin. Ku ragihandin ji ya devera Behdînan ya lawaz e. Erê boçî ev çenda henê tête gotin? Erê ma wekî me karmend nînin, me bijîn ew amîre nînin yan me ew dezgeh nînin ku beramber yên dî em pêşkeftî bîn? Boçî tête gotin ragihandin li devera Behdînan ya lawaz e? Bi Xwedê ma axir ya diyar e ragihandin yanî şiyan û piştevanî. Eger tu berê xwe bideye Rodaw û War, Eger tu berê xwe bideye Kurdsat HD û Badînan, eger tu berê xwe bideye NRT û Zaxo TV, dê me diyar bît. Yanî ew giringiya bi wa kenalê Silêmaniyê û Hewlêrê tê te dan, bi rastî 10 sedê jî bi kenalê me nayê te dan. Ya duê dahatê heyvane yê mîdyakarî. Yanî bo nimûne bigavkê moçê mîdyakarê Dihokî Bi hemî ehwala nagehte 600-700 dolara. Demekî de dê bînî mîdyakar li Hewlêrê û Silêmaniyê behsî 40 wereqa û 50 wereqa û 70 wereqa dikin. Xala siyê ew saziyê ku dikevine di xizmeta mîdyakarî de. Bila ji kamera bigire, ji mîksera bigire, ji laqêta mîkrofona bigire, ji cihê yê yê rêniştinê û dîkora û stûdyoya bigire. Ew jî îhtîmale li def me gelek hejar in. Bawer bike li hindek kenala îhtîmale li Zaxo yan jî li Dihokê ez ê çûymê yanî yê şerm kirî gotî Seyda ema da kerem keyne vêrê bi Xwedê me ji vî cihî baştir nîne. Heman wext ku delîve bo me çêd bît em Silêmaniyê û Hewlêrê jî geleja çîn yanî ciheke mirov bêjtin ev e findeqê destêr in yanî ev ê yê gelek zebelah. Îden radê piştevaniyê bo hindek dezgeha û radê çavneqandin û piştguhvahavetina hindek dezgehê dî egerê serekî ye. Her çende ez dahênanê teb'an ji bîr nakem ku dahênan jî pişteka mezin e. Bes ramana wê çi cara ew nîne ku me mîdyakarê dahêner li devera Badîna nebin. Me yê diheyn bî delîl me hindek bijim peyamnêr û nivîser û bêjer û pêşkêşkarê di bernama ser astekê bilind li Badînayê diheyn. Bes eger gelek giringî pê nehête dan. Eger gelek reklam jî bo nehête kirin, eger yanî gelek hokarêt heyn ku dezgehêt me kiz û lawaz bin, ew dezgeh aktîftir bin. Û ya dî jî bi rastî biyavê vegirtina va kenala ye. Devera Badîna ya biçîk e. Yanî eger em bêjîn ji Akrê û Berdereşê heta çîte Amêdiyê û Zaxo, Minteqa Zemmar û em nizam ka çend kenalêt me dikêşin xasabêt lokal û ev deşta mîsila em bêjînê Şariya û Feydiyê û minteqê. Yanî biyavê devera Badînanê biçîk e. Ne wekî biyavê Hewlêr û Silêmanî û Kerkûk e ku îhtîmale şeş cara temetî me ne. Yanî Kurdistan TV yan Gelî Kurdistan wekî bernameyê xwe pexş dikin 4 milyon mirov dibînin. Wekî Badînan sat bernameyê xwe pexş dikin îhtîmale 500 hezar dibînin. Ev e jî bêguman rolekê yê yê wireyî yê manewî yê heyvê. Eger tu kenalekî bo nimûne bi erebî îtlaq key, tu yê li wê baweriyê ku tu dê bo 300 milyon erebî zana îtlaq key. Eger tu bi tirkî belav key îhtîmale 90 milyon heta 100 milyon tirk. Ev e jî kartêkirineka geleka giring a hey. Bes ez her dizivrîn me xala êkê ku îlam anku piştevanî û harîkarî û çavdan. Eger eve nebît heta mîdyakar jî dê heta belavoka deng û basa de, pêşêşkirina bernameyê de, çêkirina rêportajî de, bêjim nivîsîna xeberî de hemiya de îhtîmale dê çi bêjim yanî kolankî bêjin dê bêzewq bîtin. Bi wê ruhê bi wê hemasetê nanivîsîtin ya ku eger dezgehekî bi rastî piştevanî û giringî pê wê hête dan. Belê. Mamosta dê du peywendiyan wergirîn. Peywendiya selamê digel me de. Belê fermo selam. Selam fermo. Seydo merhaba. Dem baş fermo. Xêr hatino Seydoy ken. Spas bide. Spas yek. Her çanda gelek behsê televizyonê û kanala ke her çanda gelek kanalê televizyonê et Kurdistanê de hene. Wallahi keyfa me gelek wekî hingî ku piser hebin em çi hestin. Belê hekû kanal jî ev kanala herbin tobe cihekê me'lûm in an herek bi xwe re kêştin. An jî ev kanala tobe ew wezaretekê ne muraqabetek ser heye lijneka çêkirî heye ku herek bi xwe nede sibetê êxbara dest. Mesela ev ev kes ne şerekî gel DAIŞ wextê ku dest bin êxbara tî nexorê yoşmeva fedra intixabatiye him bîn ev de behsê vir rexi kedine behsê rexi hede kedine behs feza heta men ji nav alemê de em dî çi xwe nizanin. Vêca em rica dikin tabi'ê lijnekê bin, tabi'ê wezaretekê bin, eva muraqabetek ser wan mirova hebîtin, da bi xelkek zanîtin ku eva behsê kê dikin, behsê çi dibêjin. Da em jî bi xwe tê ku dûr nehîn. An jî vetin peyamnêrekî eskerî hebîtin xas bo exbara bidetin lê tabi'ê wî. Bên navê pêşmergeyî bax bît, ne navê vî şexsî kiyanî kiyanî ew vî şexsî hev kene bi xwe petrol îstîqamat kene sefa razî bi xwe. Vanê feqîrê şehîd bin, zengînê şehîd bin, hemî hizibê şehîd bin, hemî rengê dikevnê. Bes bike were dibe fetrek wan întixabata bi heqê xwe dike me. Dilê me jî televîzyona sor kir. Vêca em rica bikin bike tabi'ê lijnekê, daîrekê ya peyamnerekê eskerî hebîtin bes ew tenê îxbar didin. Navê pêşmergeyê ne bi navê ez xwe xwe hesaba. Ez spasiya Seydo jî dikim min gelek belkî tevlî jî kir. Belê zor spas bo te kak Selam. Belê mamosta Selam bêjtin erê belavkirina van deng û basan tabiî cihekî ne yê melûm yan Em hez dikin tavayî wezaretekê yan lijnekê bin ku pêdaçûn bo bihête kirin, paşan bihêne belavkirin. Erê te çi heye derbarê? Rastî daxwaza me jî ew bû ku me axiftinkerek navê Wezareta Pêşmerge hebît an bibine mîhwer yan bêjîn mîhwerê yê berokê şerî Kerkûk cida, îhtîmale Guwêr cida, Şingar cida, Tilkêf cida. Bes we diyar e ev arasteya demokrasî ewa li Kurdistanê tetbîq dibê. Dîsa jî ev milmilaneya hizbî ewa li Kurdistanê hey bûye eger ku ev axiftinkerê henê nebît. Eger bi min were helgurt hikmetek hebû axiftinkerê Wezareta Pêşmergeyî bû gelek cara kongreyê rojnamevanî li Hewlêrê danan. Lê we diyar e îhtîmal e Va kenala an van hokarê dibe bi hezkirî bûyne eger ku ew projeyê Wezareta Pêşmerge ser nekevîtin. Xala dî bi rast e yanî me bêt me nebêtin ev kenalê heye televîzyonî li ser hindek layena dibelave ne. Yanî bo nimûne bi gavê dibêjîn bi zava Goran kenalê xwe yê hene, Yekîtî Niştîmanî kenalê xwe yê hene, Partî Demokratî Kurdistan kenalê xwe yê hene û hindek hizbê diyê biçîktir yanî heta hizba şûî, sosyalistê eva jî kenalê xwe yê hene, Yekgirtû Îslamî kenalê xwe yê hene. Evê he bêguman her êk dê tenawilê wekî hizbawî şûlî dibînîtin dê xeberî wergirît û dariştin û siyaxe û şêwazgerî dê ya li ser diyar bîtin. Bêguman xeber wekî bo nimûne em bijîn televîzyonekê li Dihokê Xeberê Kerkûkê wergirît bi wê hemasetê, bi wê cidiyetê wernagirî wekî televîzyoneka Kerkûkî wergirît yanî bo nimûne. Dîsa jî berûva jî ku eger hedeth li Tilkêfê bît yan jî li Nawira bît bêguman televîzyoneka Kerkûkê yan ya Silêmaniyê bi wê qebeyiyê, bi wê hemasetê xeberî wernagirît. Xwe ve aşkira ne. Hêviya me jî bêjim ew e ku kenalê kurdî bes hest bi welatperweriyê bikin bes e di vê merheleyê de. Bila êk nebin. Bila ne tiştet mirovekî de hesir bîtin ku ew bi tenê axiftinker bît. Bila gelek axiftinker hebin. Bila gelek wucûh û gelek cihê daxuyaniya û yê dana pêzanînê bila hebin. Çi mişkileyî ne. Çeko bêguman ev ê li Hewlêrê nizanî di li serê Çiyayê Şingarê çi çêk bît, an jî li Celewla an jî li Guwêr û Mexmûr çi çêk bît. Ev wadih e. Bes her çend bît wekî ew sê xalê me li destpêkê behs kirîn, exlaqiyatê bijim yê yê karê mîdyayê û ev rewiştê bijim yê ciwan yê rastgoyiyê û veguhastinê zaîden ev xetê netewî li dev kenalê me hebît Ya ji me ve têra hindê hene ku Kurd li her kenalekî berdewamiyê gel biket û belavokê wan îxbara û rêportajê wan bînît dê tiştekê baş bînîtin. Çiko ew xetê henê her tiştê yê li ber çav hatîne girtin. Belê. Mamosta pirsiyareka dî bikem, erê me rojnamevanan girintiya raport yan gotar yan ev tiştê henê yê tête belavkirin heye yan ne? Nexêr me nîne çimku tu zanî Yanî bo nimûne dê bêjîn çêkirina rîportajê. Eger behsê rîportajê bike, çê rojnameyê bî, çê heta radyo ew jî bî, televîzyonê jî bî. Çêkirina wî tu tu ewlen peyamnêr gelek ast in. Peyamnêrekî hey gelek yê asayî ye, yê adî ye. Gelek pêzanîn û melûme û şiyan û şarezayî û xibre evel def nîne. Ew dê astê wî yê nizm bîtin, diyar e. Û bîner yan xwendeva dê Qerarê detin kanê ev raporte ya ast bilind e an ya ast nizm e û her du jî kêt heyne yanî radyoya da li cerîda da em dibînîn. Dîsa astê yê yê muessesê jî yê dezgehî jî. Yanî ka tu peyamnêrekî virrekey tu bêjiyê dê bo her raportekê sed dolara deme te. Ka jî eger tu bêjte te welat dê bi raporta xwe virrekey dê bo te 12 hezara nivêsim. Yanî ez evê jî keme sebebek. Evê xudanê 12 hezara bêguman dê tasrîheke bi telefonê wergirîtin. Nalê de til bêrê biçite zumar îhtîmale dê şêst heftê lîra bes dê panzînê û heqê trombêlê seref ketin. E. Xala siyê kanê aya ew dezgeh dê çend raporta wî qebîl ket. Ev jî giring e. Yanî kenalekî hey layê wî ya rexnê gelekê dijwar e. Hindî ya rexne amêz bît pitir ew kenal hez ket û piştevan e. Lê li kenalekê dî yê muhafiz e nahêlîtin ew raport geleka rexne amêz bît. Bêtin li dîf astê yê muesesê tu rêportajê xwe darijî. Wekî ez sarîhtir bêjim wextê ez bo rojnama hizbê dinivîsim lîsanhal bêt ez hinde şal berçav bigirim. Bes wextê ne ez bo ajansaka wekî ya peyamnêr dinivîsim ku ajansa min e an ez li wêrê kar dikem bêguman pîçekê pitir biyavê yê yê azadiya min yê tê de hey. Eger ez biçim bo kenalekê berhingariyê muaradê binivîsim bêguman vî wextî dibêt ez gelekê rexnegir bim eger paşî belav nabîtin. Ev prensîpê heyet mîhenî hemî dibine hokar ku heta nûke me rîportajekê bi quwet nebît. Ev rûke ez li pertûkxaneka Duhokê bûm seydayekî seydayet min gotî me govarê baş Kurdistanê nînin. Got rast bêjî seyda. Çimku evêt hizbî çi ca behsê rexnê nakin. Evê dî jî hind rexnê dikin êdî mirov bawer naketin. Yanî me wesatê mîhenî bêjim navinciya ya pîşeyî mîdya Kurdî de me nemaye. Ku tu bêjî ez yê babetî me, ez yê mewdûî me, ez yê rastgo me, ez yê yê pîşeyî me, ez dê gelek pîşeyî nivîsim nîne. An tu dê gelek dijwar dijî desthilatê nivîsî, an tu dê wisa bo desthilatê nivîsî ke enema tu ebdekî kolayekî li ber destê wî. Di navbeyna vê û vê jî de ne evî rexî misdaqiyet û rastgoya xwe li dev cumhurî maye, ne kes bawer çi evê dît ket. Yanî her du kê keftîne ber gumana cumhurî. Ji ber hindê jî me mîdyayek, me sehafeyek, hindek govar û rojname nemayîne, ev rûke tu wekî xwendevayek têhna te bişkênî tu îtîmadê bikeye ser. An dê geleka rexnegir bît, an dê gelek xwe dete layê sultê. Eva xwe bidete layê cumhurî nîne. Belê. Mamosta wekî em dizanîn ragihandin diyarkirina rastiya ye. Erê boçî em nûke me ragihandin madem navê me ragihandkar e û peyama me gihandine. Boçî heta nûke me maf nîne her tiştekî hebîtin, her rastiyeka hebîtin em bigihînîn? Naçê bît çimku siyaseta ya ya xwedanê televîzyona an ya di rojnama an ya di radyoya siyaseta wî ya kêşa ye tu siyaseta wî bijim derbirînê bikey. Yani nûke îhtîmale ez û tu du tecawuza bikeyn dê bijinê bernameyê rawestînin. Ev e bû çi zivrî siyaseta ya ya kenalet medyayê bi rê vet vet ya kêşa ye yanî ya dana ye berî hingî. Yanî bo nimûne bi gavê dibêjin kenalekî hizbeka îslamî ye, kenalekî hizbeka lîberal e, kenalekî hizbeka fikra wê markîsîzm e an jî şûî ye. Ewî wextî dibêtin tu wa xeta li ber çav girî yê tu li wêrê. Ev e eger em behsî xetê dirêj an yê manşetê gir yê azadiyê li Kurdistanê bideyne layekî. Çiku me li Kurdistanê bi rastî fisheyeka baş a azadiyê ya hey ev ê bi ser hemiyê de agirtî. Yanî gelek can dibêjîn em ê li kenalê hizbî diaxivîn kes nabêje te me vî tiştî nebêjin. Ev e dirist e. Bes wextê tu li xetekî bidey wê gavê dibêje te bira stop. Min televîzyon bo te nevekiriye tu bêyî li vêrê Wa tişta derheqê bi da bêjî. Ji ber hindê tu neşî hemî tişta bêjî. Heta dibîtin Tirkiye û Yunanê û Swîdê û Fransa û Emrîka jî hemî tişt mesmûh nebin. Lew hindek cara ev seydayê me yê mîhenî, ev ê ku dersa dibêjine me di xola de û di workshopa de dibêjin azadî rêje ye. Ne ya mutleq e, ne ya reha ye. Yanî bo nimûne dibêjin Emrîka azadî 85 sedê ye. 15 sedê wextê tu li babetê demokrasiyê de, li babetê reîsî de, li babetê CIA de, li babetê bijim ceyşê Emerîkî de, babetê li nihîniyê dewletê de ev 15 sedê wê ye. Xwe Emerîkî jî neşên li wê bidin. Û li ser kenalê gelek azad jî neşên lê bidin. Bes azadî teng dibît li welatekê dî wekî Albanya. Tu biçe îhtîmal e Korya pîçekadî bertengtir lê tê. Tu bêye Taylandê bertengtir lê tê. Heta tu têye dewletê wekî Yemenê û îhtîmal e bêjim Îranê û wan welata pitir tengtir lê têtin ku tu ew ew rêja azadiyê te namînîtin ya tu hema heta hizira xwe bikî ku tu yê azadî stûdyoyê be. Elhamdulillah welatê me nabêjim yanî me riha mutleq azadiya hey bes rêja wê jî geleka baş e. Yanî her tiştekê te bibêt tu çê li vî welatî bêjî. Wextê te hizb hebin, wextê te muarada hebît, wextê te sehafa dijî desthilatê hebît, wextê te xelkek hebîtin xeletî û kêmasiyê desthilatê bêjît, wextê te mîdya hebît êş û azar û gazindêt xelkî bigehînît, bîme'na te astekê başê azadiyê yê peyda kirî. Ev e jî taem bêguman bo qurbaniyêt miletê me zivrît, bo enfala zivrît, bo kîmyawî zivrît, bo şehîda zivrît, bo bo pêkvejiyana vî xelkî zivrît ku gelek xelkê tê de heye dîsa bo wan prensîpêt yêt yêt başê demokrasî yêt ku ev rûke hizbêt me li ser xwe kirîne mal û bi rê ve çin wekî Bijin berdewam ka ev e pênc yan şeş kabînêt hikûmetê me guhorîn, parlement êne guhorîn, parêzger êne guhorîn, rêveber û rêveberê giştî têne guhorîn. Ev a henê hemî rewtekî demokrasiyê baş e li Kurdistanê bi rê ve çîtin. Tesewira min eger ev givaştinêt Tirkiya, givaştinêt hikûmeta Iraqê, ev şerê DAIŞ, ev tiştêt henê nebane, yanî bigavê Kurdistan da pêngavê gele baştir havêjîtin. Çiku bi du sê tiştekan milet pêş dikevin. Êk aborekê baş, Ya duê nexşedanan û textîteka baş, ya sêyê jî prensîpêt demokrasî û mafêt giştiyêt yêt mirovî. Eve her sê binemayêt wê li Kurdistanê peyda bibûn. Çiku ma Kurdistanê çi hebû? Yanî Kurdistan welatekî wêran yê sala notê noto êkê yê ji nav cehnema ya Iraqê derkeftî. Wextê tu Hevberiya Hewlêrê û Silêmaniyê gel Amara û Besra dikey, bi rastî tu şanaziyê Kurdistanê dikey. Wextê tu hilbijartinê di Kurdistanê dibînî û ev tedawila sultê û muaradê û têgihiştinê û rêniştinê di hizba û întîqadatê di perlemanî, bi rastî tu hesîdiyê bi Kurdistanê dibey. Çiku Astekê başê wergirtî. Lê ev givaştinê di vê dumahiyê çi yê di qeyranê darayî bin, çi yê di arîşet me li gel Bexda bin, çi ev şerê DAIŞ bî, çi ev bijim qurix evdîkirina ya ya bertengkirina Kurda bîtin çi li Tirkiya, çi li Sûriyê, çi li Îranê, çi li va welatê di rex û dûr. Eva hinê hemiyê dibûyne eger ku ev pêngavê pêşkeftinê lawaz bibin, kiz bibin, giran bibin. Ji ber hindê jî me me qurbaniya wê da. Lê min bawer e ku eger careka dê rewş asayî bû li Kurdistanê, berdewam ev emeliya demokrasî dê pêş kevît, berdewam azadî dê berfirehtir lê êt. Çi ku me dît, eger em hizra xwe li nota duwê bikeyn, çend em wekû milet, wekû civak, wekû zanko, wekû perwerde, wekû saxlemî, wekû gelek tişt, mîdya jî êş wan e, em çend paşkeftî bûyn. 95 em baştir bûn, 2000 em baştir bûn, 2012 em baştir bûn, 2014 em baştir bûn. Yanî me pêngavê başê dihavêtîn. Bi eksî bo nimûne dibêjin Iraqa Erebî. Iraqa Erebî li 78ê 79ê Bexda li ew cihê yê yê qîmeta xwe bû. Ew tetewira ya ya mezin û ew pare û ew iqtîsadê quwet. 85ê hevîl şerê Iraqê û Îranê seref kir, gele paş keft. Notê noto êkê li herba Kuwêtê seref kir, xirabtir lê hat. Noto çarê, noto pêncê, noto heştê, du hezarê li Kurda û li Şîa û wana seref kir, xirabtir lê hat. Nûke Bexda heke em bikeynê nemûdec bo asîmeka erebîya ku herkes sohbet ser te kirin, ya di xirabtirîn rewşa xwe de jît. Eger em bîne Mîsil xwe destê DAIŞ de yanî tu baxtir e. Eger em biçîne behsî Amara û Kerbela û îhtîmale hinde bajarê dî îhtîmale binemayê jiyanê lê nînin. Ne? Li vê re bêguman ew bûmet zibret wekû milet. Ew givaştine li ser miletê me bes dibêtin em îstîfade ji vê vî biyavê azadiyê bikin Kurdistanê. Gelek cara li hindek kenala ev kenala em bijînê mirîçok ev newêrin ji ber xwe derkevin em bijînê hîn azadiyê nade nexwe. Kes nîne bişte te ev azadiya te min çi kir an vê nebêje an evê hişyar bî. Nîne çi erda ev e. Bes ew kenal dê hema xwe bêdeng ket û çi naket û rîportajê wî hemî di asayî ne û îxbar û sînaet el xeber li wêrê ya mirîçûk e. Îden wî wextî dibînî kenalekî habita heta çavê cumhurî jî da. Nefsî wê hizbê kenalekî diyê hindê xurt e, yê zibir e, yê şariya ye, yê aziriya ye. Wisa dê dê vê raçît ke ennema ev e kenalekî gelekî mîhenî ye. Her du kenal jî yê layenekî siyasî ne û ew layenê siyasî keyfa wî bi wî kenalê pêşkeftî û çalakî têt û her gozinda jî ji vî kenalê kiz û lawaz û bê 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 bizabit têtin. Belê mamosta. Mamosta erî arîşeya deselatê ye yan ya hizbê ye ku karê rojnamevaniyê bûye reklamkirin reklamkirina leyanan em çên bêjîn û hemî dema spî spî çi cara reş nabîtin. Belê. Ev e bû sebeb ku hindek dezgehêt azad an yêt ehlî derkevin. Yanî eger ev kenalêt hizbît baş bane, îhtîmale kesê hizra xwe nekiriba kenalekî ehliyê azad danît. Mixabin têbîniyêt me xweş kevin da. Li ser vê vî new'ê mîdyayê hebûyne. Yanî di hilbijartina de geh te gopîtka ya ya radê xwe ku heta reklamê bo hizba xwe diket û dijî hizbê dît axivît. Ev kenalê medyayê. Ez bînim heqê wan e bi xwe reklamê bikin bes heqê wan nîne bi xirabî behsê yekê dî bikin. Ev eger medya bêjîn. Bila kadrekê hizbî, bila lafîtekê bi licnekê be an bi meqerekî be çi muşkîle nîne. Bes wextê kenalê medyayê bigihte vî astî xelk dê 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 astê wê mizdaqiyeta wê piçekê sivik bînîtin. Ya dî wextê kenalê ehlî peyda bûn ekser cumhurî berê xwe da wan kenalê ehlî û berê we ji kenalê hizbiyê berteng wergeriya. Yani eke tu bigayê bû nimûne rojnama em dê bêjîn. Ew ê xwe rojane an heftiyane derkevin. Fetrekê bîra min tê salê nota ihtimale du sê rojnameyê dertin hemî hizba bûn. Em mecbûr bûn. Bes wextê hemî bûye reklam bo wî layenê siyasî. Vica çi rojnama bijim ya Yekgirtû Îslamî bît, çi rojnama Yekîtî Niştîmanî bît, rojnama Hizba Şûî bît, aca rojnama Partî Demokratî Kurdistan bît. Wextê herêkê bo hizba xwe kirî, ekser me dît hawlatî hate sahê de, Bas hate sahê de, Rûdaw hate sahê de, hind awêne hate sahê de, hind navê ihtimal bîra me nînin. Sivîl e, Livîn e, Kilîl e, ev govarê ku yê ku şêwê ehlî hatîn. Ev kenalê heye rojnamevanî ji hindê hatin çunku ev rojnamê he neşiyan tihna cumhurî ya xwendevay bişkênin. Ji ber hindê jî sebebekê serekî bû wextê kenalê medyayê yê hizba bûyne heta ev şê bêjme te boq bû layê xwe bûyne dengoyê hizba xwe bi tenê evî wextî sehafeka ehlî ser hilda û alemê xwe lê kire xwedan û lê li elem rojnamê hizbî reb'ekê bûn kesê nekirîn yê dî bi hezar û hezar û nîva bûn alemê kirîn. Ev hemî ihtimale wan binemayê pêgehiştina mileta tê. Miletê berî hingê jî dîsa yê di van qonaxa da derbas bûn. Bes her baş e Kurd yanî wekû tecrübe yê yê serederiyê digel dikin. Belê. Mamosta eger em bihên behsê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistanê bikin, erê bi şêweyekî giştî Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê şiyaye xwe piştevaniya rojnamevanî biket? Bi xwedê ez pitir bijim layengiriya sendîkayê dikem di hindek pêngavê wê de. Yanî bo nimûne her sê çar qanûn ev ê ku sendîkayê derê xistîn bi rastî ez şanaziyê pê dikim. Yanî min hemiyê dixwandîn û gelek ji wan min bi xwe jî musaheme tê de hebû. Bi hikmê ku ez gelek workshopê sendîkayê yê amade bûyim, pênc sala ez li sendîkaya Duhokê kesê êkê bûyme wekû sekretêr. Îhtîmale li her çar pênc kongira ez yê çûyim ji yê tesîsî heta nûke. Wekî dî gelek cara ew rêniştin û ew sohbetê ser qanûn û telîmat û van wethaîqê sendîkayê hatine kirin. Ez yê tê de pişîdar bûm misahemeya hey. Baştirîn qanûn û yasa îhtîmale li minteqa me xirê eger tu ser astê welatê dewroberê me hesab kî qanûna sendîka rojnamenivîsa ewa bijim jimare 35 ya sala 2007 baştirîn qanûn e li minteqa me. Du ew qanûn îhtîmale ya bûye harîkar ku sendîka bi xwe jî riyekê ciwan bi xwe ve bînîtin. Îden sendîkaya şiyayî bibîte mala rojnamenivîsa. Bes sendîkaya jî bi rastî dewrê te hîn. Yani çiko Kurdistanê hemî tişt girêday şexsê êkê ye. Yani dibînî fetrekê sendîka geleka bi qîmet bû. Fetrekê hate xarê, fetreka dî bilind bû, fetreka dî nizim bû. Ev e qonaxa dirêja emrê sendîkayê de hebû. Emrê sendîkayê 17 sal in. Ji heyva 12998 heta evro teqrîben bine 17 sal. Di van 17 sala de sendîka jî ya berz û nizim bûy. Sendîka jî car ya bi qîmet ketî, biha ketî û car bihayê xwe yê yê bijim yê heta mekaneta xwe ji dest day. Ev hebûyne. Fetrekê ji fetra yani sendîka nîveke ra şeq kir. Rexek bire Silêmaniyê û rexekî na Hewlêrê. Piştî hingê baş bû yani di kongrekî de careka dî pêk ve nîsande ve û bo sendîkayeka dî. Vê gavê sendîkayeka îtîlafî ye. Dîsa me mulahedatê ser heyîn. Bes her çawa bît sendîkayeke ya şiyayê bibîta mala rojnamenivîsa sada arîşê rojnamenivîsa helketin gelek cara xwe li rojnamenivîsî bikete xwedan heta ji layê yê diravî yê pareyî ve ev jî hebûyne. Dîsa em yê tirîne endamet çi dibêjine federasyona dewlî ya ya rojnamenivîsa da li Belcîka dîsa nasnameka me em şanaziyê pê dikin ku em karê xwe rojnamevanî pê dikin. Dîsa wekî şikayet û skala ser me ên sendîka berevaniyê ji me diket û li me dibîte xwedan ev tişt henê hemî hebûyne û. Zêdebarî bi deha workshopa û xola û înana rahênera. Ev e hemî qîmetekê manewiyê baş date sendîkayê ku ev rûke şûlê wê piçek bi îcabî bête helsengandin ne ku gelekê lawaz bît em bêjîn hebûna wê ji nebûna wê çêtir e. Bilekis hebûna sendîkayê gelek gelek baştir e ji ku eger nebît. Belê. Mamosta demê ve berev dûmahiyê çît bes pirsiyareka geleka giring min nîhayet bêjtin. Pêdiviya dubare yasayên derbarê rojnamevanan bihêne danan. Çunkî heta nûke em dibêjin rojnamevan neşên bi durustî babetê xwe li cihekî belav bikin yan meselen ev girintiye nebîtin. Erê pêdiviya hinde yasayê nî bihêne danan bo rojnamevanan yan tişten? Ev her du xalet meşrû in û her duka jî ez gel im. Eger guhorîn di qanûna de nebin, ew qanûn û ew sendîka û ew muessesat dê mirin. Yanî qanûn el uqubat el Iraqê we sala 68ê çiku gelek tedîla ser nehatine kirin, yanî qeda el Iraqê pîç bû. Mirovê şerîf hatine girtin û mirovê haşayê dizîker hatine îtlaqkirin û berdan. Qanûn pîr bibû, tedîla ser nehatine kirin. Ev e kes wekî bijim mutabeek biaxivim. Qanûna sendîkayê eger her çend sala carekê kombûn ser neyêne kirin û neyête rastvekirin û tedîla ser neyêne kirin û xal û nuqte tu neyêne guherîn bêguman dê qanûn pîr bî çiku dê gel serdemî biguncît. Du dezgehê me yê medyayê mirovê tê de mirov tebîetê xwe yê mîzacî ye. Mirovekê rojnama war heşmi nake nahêlît meqalan bête xwar. Mirovekê heye rojnama evro heşmi dike dê meqalê min te xwar. Ev mîzac in. Ez li xebat tiştê xwe neşir nakem çiku min çi heval wêrê nînin. Ez li gulan belav kem çiku du hevalên min ê muherrir biraderên min in li wêrê. Eva henê ser mîzacê mirova dimînîtin. Eger nivîsîna min ya baş bî. Xwe eger ya baş nebî ew çi erda nayê te xwarê. Belê. Mamosta Berev dûmahiya bernameyê çûn, eger te peyvek hebîtin yan jî li dûmahî peyva te li ser ragihandinê û rojnamevaniyê li devera Behdînan dê çi bîtin? Bêguman kelîma min a dûmahiyê dê spasiya hewe bît. Ev îhtîmal e cara dehê duwazdeh sê me Badînan sar dergehî bû min vet ket. Em pê xweşhal in. Her heyam heyam ew tiştê bêjim bo min jî updated bît. Ez şêm bi rêka bernameyê hewe bigehînim. Taban cihê rêz û spasiyê ne. Ya dî em yê rewşeka ya siyasî ya gelek xirab de DAIŞ ev rûke ya li sinorê me gefê li xelkê me ket. Hêviya min ji hemî dezgehê ragihandinê ew e xwe li kêşa Kurdistanê bikene xwedan. Kêşê hizbî, kêşê biçîktir, kêşê kompaniya, kêşê tekettulatê mirova ev rûke bi ser yê kêşê Kurdistanê neêxin. Bihêlîn ev rûke Kurdistan serfiraz vê qonaxê derbas bît. Mîdya Ew ew alav e, ew kereste ye, yê çêt re'yê ser hinde tişta çêket. Pêdivî ye ev rûke mîdya bibîte fakter re'î li ser piştevanîkirina pêşmergeyê, ser piştevanîkirina Kurdistanê, ser piştevanîkirina wan xebat û hîmetê bo serfiraziya Kurda têne kirin, biket. Eger neket mîdya dê berpirsyar bît, mîdya dê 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 kefte ber gileyiya xelkî. Hîn dest û lepêt xelkî ne. Alema evrûke de, teknolojiya evrûke de êş û azarê xelkî berdewam berçav bikin. Ev ê tenê hemî wacibê me ye em bikin. Eger em bikeyn me erkê xwe bi cih îna û eger me nekir em dê xemsar bîn û me erkek bi cih neyîna. Belê. Gelek gelek xweşhal bûyîn mamosta tu evrûke digel me de bûyî û danûstandin me li ser vî babetê henê kirî. Zor spas dest hewe jî xweş be. Belê. Belê bînerên hêja û xweş divê ya demê borî de hate pêşkêşkirin xelek evrûke bû ji bernamê Êvara Badînan. Hêvîdarî me şiya bîtin. Li ser rojnamevaniyê lê devera Behdînan bi şêweyekî giştî me xizmeta hewa kiribîtin. Belê zor spasiya dubare ya Îsmaîl Tahir Cangî rojnamevanê berêz dikin ku ev rokê jî digel me de berhev bû. Digel hewa de bûm Dilêr Zihêr ji pêşkêşkirinê. Ta xeleka bihêtin bimînin şad û bi xatira hewa.